Weke îro 57 sal li ser amara sala 1962 ya ku li dijî Kurdan ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatî encamdan derbas dibin. Di encamê de bêhtir ji 300,000 Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji nasnameya Sûriyê hatin bêparkirin, wekû bicîkirinek ji siyaseta te'rîbê li dijî Kurdan. Û piştî ku Partiya Be'es ya rejîma Esed desthilatdariya Sûriyê wergirt, di sala 1963 de dest bi siyaseteka berfirehtir ji te'rîba deverên Kurdî û Kurdan li Kurdistana Sûriyê kir. Navê Kurdî li ser gundan rakirin û li şûna wan navê Erebî li gund û deverên Kurdî kirin. Navê Kurdî li ser welatiyên Kurd qedexe kirin û dest bi cîkirina projeya Kembera Erebî di sala 1964 de kir. Û parêzgeha Hesekê wekû devereka sînorî li dar dan û li ser wê bi nemayê cotyarên Kurd ji mafê tabûkirina zeviyên çandiniyê dûr kirin û tenê cotkar wekû sûdmend ji zeviyan beramber dana birek pere ji rejîmê re dikarin zeviyên çandiniyê biçînin û tê de kar bikin. Amara dûrkirin ji nasnameya Sûriyê ji aliyê Serokê Komara Sûriyê Nazim El Qudsî û Serokê Hikûmeta wî Beşîr El Ezm ve hat bicîkirin li ser Kurdan di sala 1962 de û Kurd bûne çend beş. Beşek ji nasnameya Sûriyê hatin dûrkirin lê di tomargehên giştî de hatin tomarkirin û ji wan re digotin ecnebî ango neşteciyê Sûriyê. Beşek din ji Kurdan di navên wan di tomargehên giştî de jî tune ne û nav li wan dikirin bi mektumil qeyd ango navê wan di tomargehên de tune ye û beşek ji Kurdan nasnameya Sûriyê jî wergirtin. Di encama siyaseta te'rîbê û planên Partiya El-Be'es û hikûmetên ji berî hikûmeta Be'es, Kurd li Sûriyê ji tevahiya mafê welatiyê dûr kirin. Ango Kurd nikare beşdariyê di hilbijartinan de bike. Kurd ne ji mafê wan e zeviyan yan xaniyekî yan jî otombêlekî li ser navê xwe tomar û tabû bike. Kurd ecnebî ne. Ne ji mafê wa ye pasportê werbigire. Ne ji mafê wa ye ji welat derkeve û ne ji mafê wa ye wekû fermanber kar bike di dezgehên hikûmî de yan her dezgehek taybet be ji ber ku nasnameya wî tune ye. Amar di sala 1962 de li dijî Kurdan ji aliyê hikûmeta Sûriyê di wî demî de ku bêhtir ji 300,000 Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji nasnameya Sûriyê hatin bêbarkirin.